Wê çiqas hêstek xweş bi wextê ku em herin û wan qehremanê xwe di ciyana wan de wan pîroz bikin û ji wan bêjin bi sedemê we ev serkeftin çêbû. Gelek qehremanê me hene hîna sax in, şehîd neketine, lê me wan ji bîr kir. Ew qehremanê ku ez qala wan dikim hazir bûn ku şehadeta xwe bi dest bixin ji bona azadiya te. Çima di her gavê de em hazir in ku em dawê bavêjin ser qehremantiya şehîdekî piştî ku şehîd ketî û em wan qehremanê xwe nî ê ku hîna ciyanê dikin em wan di ciyana wan de dixin gorê de. Çima em van qehremanan nakerimînin û mîdalîk zêrîn bi wan venakin û pêşiya gelê wan tevayî em ji wan re bêjin hûn qehreman in we serkeftina vî welatî çêkir bi îrada xwe. Bi hezara qehremanê me hîna sax hene bi sedemê wan serkeftina me çêbû azadiya me hat jiyankirin û riya wan şehîda berdewam kirin bi qehremantiya xwe û îrada xwe û ev slogan dubare dikirin yan azadî yan serkeftin yan şehadet û bi ser ketin û serkeftina xwe bi dest xistin û tola wan şehîdê xwe jî hilanîn. Van qehremanê xwe di ciyana wan de ji bîr nekin, navê wan jî têxin vê dîroka handê. Bila bên naskirin bêkanî van qehremana çi kirî ji bo welatê xwe û çi temen dayî. Û bela bibin mînak ji vî gelê han re bi qehremantiya wan. Em di vê dîrokê de nabîn ji xeynî navê seroka û navê ê kadro ev ê got ser serê feyliqa. Çima em navê leşgerê xwe jî nabînin? Em nabêjin no ev leşgerana jî sedem bûn ku azadiya me çêdibe. Em qehremantiya wan jî derxin holê. Yan jî vana piştî ku şehadeta xwe bibînin em jê hatin ku em werin û navê wan bêjin novana qehremantî kir di hundirê vî şerê han de. Çima em berî wê nabêjin novana rastî qehremantî kirin û ev qehremantiya hanê xuyayê li ber çav. Di her gavî de ê ku navê qehremantiyê bi dû dikeve serok e. Lê ew leşkerê ku azadiya vî gelî anî ew ya tê ji bîr kirin. Serkeftin ji her leşkerekî qehreman ê ku bi sedemî azadiya me hat jiyankirin û her bijî Kurd û Kurdistan û win her hebin.